Hûn dizanin ez li Rojavayê Kurdistanê bûm berî çend rojan li Qamişlo çûm me bazarê. Çûm me bazara ku dikana Ezra lê heye. Ezra cihûyekî Qamişlo bûye. Li nava bazarê dikanek vekiriye. Hinek dibêjin berî sed salî ew dikan hatiye vekirin û ew kolan, kolana ku em çûnê bi navê Ezra jî hatiye naskirin. Yanî mesela çi bixwazî li wê dikanê tê dîtin. Tu li ku dera herêmê bî bibêje ez dixwazim biçim dikana Ezra, zarokekî heft salî jî dikare bi destê te bigire yan jî bikeve pêşiya te, te bibe wê dikanê. Ezra û malbata xwe niha nemane, çûne Îsraîlê. Berî salên dûr û dirêj çûne Îsraîlê. Lê dikan maye. Dikan jî bi navê Ezra maye. Ez çûme dikanê. Bi telefonê, bi telefona destan, hîn wê demê kameramanê min nehatibûn. Me got fersend e madam em çûne vê kolanê, kolana bazarê û vê dikanê ka em vê telefonê aslayfekê, raportekê çêbikin û û binêrin kesên ku niha wê dikanê îdare dikin ne cihû ne lê du ermenî ne. Eger nebêjin em ermenî ne, tu qet pê nahesî ermenî ne. Tê bêjî ev du kurdên Qamişlo ne. Lê temaşe bikin. Ezra ye. Dikana Ezra dikana Yahûdiyekî bûye. Kevintirîn dikan e li vê derê li Qamişlo. Di vê dikanê de hûn çi bixwazin heye. Nêzîkî 60 belkî bêhtirî 60 salî ev dikana li vê derê divê 100 sal. Binê camêrek vê derê dibêje 100 sal e. Ka were vir. Ka were vir çawî te? Serçavê min a 100 sal e. Deqakê deqakê ez vê derxim aha. De dika kî dikare ji min re li ser vê dikanê deng bike? Tu? Deqakê bira ev e bisekine. Aha em ê vê çêkin. Em ê vê çêkin û ji min re behsa vê dikanê bikin. Ezra dikana Yahûdiyekî bûye. Ya Yahûdî bû, mielimê wan bû. Mielimê wan bû. Nav wek xwe maye. Piştre saman em ê insert bigirin. Nav wek xwe maye. Weke wefadariyekê ji bo wî kesî, ji bo wî cihûyî niha nemaye û ne li vir e, çûye. Ne li vir e, Nahûm û ew ne çûne. Çûne, çûne Îsraîlê. Wefat kirine Elbêr, Elbêr maye û Zîher. Ev sûka hemû bi navê Ezra ye. Navê Ezra ye. Aha niha yek were bibêje min bibe sûka Ezra wê û bîne vir. Wê te bînî vir. Walla. Ya ema tu mew'id dibê xeyos te li ku bibînî bê sûka Ezra li ciyê Ezra wê bê vir rast. Ebeden. Rasan wê. Gelekî baş e. We baş kiriye bi rastî weke wefadariyekê ji bo wî kesî. Navê wî jî li ser e navê Ezra li ser e lê ew nemane li vir. We ev dik tu çend sal in vî vê dikanê kar dikî? Not û siya de ez li vir im. Not û siyan de li vê derê kar dikî. Ez not û sê. Hûn vî xiradî ji ku derê tînin? Wellahî heseb Şamê, Helebê, Kurdistan. Vî tu çi diçe ka ji min re bêjin vê derê. Tu bê çi diçe? Wella. Axê deyne vir wê çi? Rûn, hunguv gelek diçe. Axê deyne jî tê firotin vir ha. Hesab bike. Ebeden. Wella binêrin tiştê mê zaroktî li vir hene. Ka were navê te bi xêr? Hecî Sîrac. Hecî Sîrac binêre ev em zarok bûn ev tiştana hev. Belê erê wella. Tiştê zaroktî ne. Simaq e. Tu bê çi? Çi bixwazî sabûn e. Tu çi herê tu gotin vê sûkê bê. Hene ye. Hene marûf û Bêtirî 100 salî ev dikan hebû. Gelekî ye. Erê wella. Heta bi cîkê cihê hevserê Vergîla wan Wala aha. girê dane. Ev ev ê wê demê ye. Ev ê wê demê ye. Ji xwe re temaşe bikin. Mêzîna ha mêzîna Ezra bûye. Dikişandin li dar viyalî viyalî danî û nêvî de. Baş e mala we ava. Ez kêfxweş bûm. Ev navê Xaço Ezra ye ser mesela Ezra. Marûf e bi Xaço Ezra. Wala. Ev jî ev jî misaedî wî Şîraz e. Şîraz Ezra ye? Na ne Şîraz Ermenî. Hûn Ermenî ne? Were were xakê. Bise îbare ne ma em Ermeniyan em biran e, cîran e, ma ferqa me ferqa we û Kurdan heye. Na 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 li vir ferq tune li em yek em Kurdiya Kurdiya wan weke Kurdiya xelkê Qamişlo. Çêtir e jî. Ermeniyên Cemel Kobanê jî Kurdiya wan weke Kurdiya Kobanê bû. Yanî ferq nedikir. Hûn li vê derê çêbûne, li vê derê mezin çêbûne. Zarokê we li vir çêbûne. Em ji gundan e, em ne jî ji beled in jî. Eslê we ji ku derê esl? Em em ji Tirk bin. Ji ku derê? Ji Tirk. Tirkiye. Ji Bakur hatiye. Aliyê ez Xerza me. Aha ji Xerza hatiye, ew jî ji Sasûnê ye. Li vê derê di nava Kurdan de ne. Weke bira ne, ferq navbera wan tune. Hûn ji hev hez dikin, yek in. Çi kêfa me hat hûn li vê derê dîtin wellahî. Kêfa me jî. hat me te dît. Me te dît ji xwe kêfa me bêtir hat. Em bi hev re, me bi hev re seherin, bi hev re dirasên. Erê erê erê. Em bi hev re mezin bûn. Cîranê me hebûn li Kobanî Ermenî bûn, Kîrkor bû, Xaço bû. Îcar qet yanî dema ku ji Kobanê bar kirin çûne alî Yêrîvanê tê bîra min dayika min, xaltiya min, cîran hemû bi ser wan de giriyan. Giriyan ha. Weke şîne girêdan şîn. Li vir jî wisa ye. Şîne girêdan. De baş e. Mala we ava. Xweş bû. Ser çavê min. De baş e spas mala we ava. Gelekî spas. Sax bin. Gelekî spas. Tişkî ji me nexwar me. Te ez ê vê jî bibim spas. Em tiştek ne lazim. Wallah. Çima qahwekê Em ê biçin karê me. Wallahi. Ne bi xatirê we, ser çavê min. Ser çavê min, bi xatirê we. Yalla. Tamam. Ne baş. Sinet yalla. Ne baş. Valla var, tamam. Kamu var, kamu var. Kamu var. Yalla, tamam. Tamam mı? Belê ew kolaneke sereke ya bajarê Qamişlo ye. Temaşevanê nêja berhema vê telefonê ye ew Aslayfa Kuadît.